Xwîna we ey şehîd li azadiyê rê ye. Ey şehîd, ey şehîd, ey şehîd navê. Helawa, helawa, helawa. Wî ne xwarin, ne vexwarin, ne xewa. Şehda û baweriya me bi navê Xwedê û Tawusî Melek dibe rew. Kurdiyetiyê de israr bike, di serî de vê karmayî divê pêvajoyeke heta bigihêje qirkirinê li ber çavan bigire. Yê din dibe roja reş de di ev kêliyê berxwedaniyê de jî di roja sê Tebaxê salvegera heftemîn ya fermana 73an komkujiya herî bi êş di sedsala 21an de em destpêkê beşna xwe li beramberî komkujiyê fermana Şengalê ditewînin û her wiha cangoriyên azadiyê. Tê naskirin weke ku hemî civak ku pêşkeve di rola jinê de pêş dikeve. Ji ber ku jin civakê temsîl dike û çiqas şerê ku çêbûne, çiqas şerê ku hatine çêkirin her tim jin hedef girtine. Weke me dî di hundir Şengalê de ku 6000 jin hedef girtin, ne dûr bû di hundir Efrînê de dîsa jî yekser jin dîsa hedef girtin. Komkujî ji miletê Êzî hate çêkirin, talan kirin, miletê me Êzî talan kirin, koçber kirin, çiya ketin, kal û pîrê me hatine kuştin, jinê me hatine îxtîsab kirin, 5000 jinî me bazara Mûsilê de hatine firotan. Em hîro li vê konferansê hazir in, bes hemê me pir e, em pir bi hem in. Yanî şobûnê me û hemê me, hemê me şobûnê me pirtir e. Hîro komkujiya Şengalê ye. Em pir hane bi xem in û Xwedê Rebbil Alemîn kum xêr û silamet silav û rêz ji çiqasa miletê me di tengoyê de ye ji giyaro ye û silav û rêz ji min jinê me yê Şengalê re û ev vê konferansê ez dixwazim konferansa ku şobûnê be yeka aştiyê be. Salê tê vî çaxî wekî ro reş ser me dihat, wekî vê salê tê vî çaxî ro spî be, serkeftina miletê Kurd be, serkeftina êd heps û zîndana de be û rêzgarkirina Apo be û hana em bi xem in, em bi xem in heta bê bes û Xwedê di bangînê me were û va îsanî gihano va jino girtinê û firotinê Xwedê wano bicezîne û Rebbil Alemîn pêşî xwe û qiçikê xwe bibîne û em bi xwe em ne dudî ti kesî ne bes em dîfa'ê nefsê xwe dikin li kîjan dînî li kîjan demîrî li kîjan wijdanî qebûl dibe tu werî qiçik pêşî dêkê şerjêkê. Hevok kîjan îsane qebûl dike ku ehl hiqûq ku dengê me em dengê xwe didin dinê giştkî em jî îsan in em jî benî adem in heqekî me jî heye em ser vî erdî bijîn em jî êzdî ne em jî dilpak in em xêrxwaz in ê qe yekî hane serî xwe rake û ji ber me va deng ke û va zulm û zorê ser me rake ne bi şev bi me şev e ne rû bi me rû e û em hene û em ê tim hebin. Û çiqa êzdî xelas bin, êzdî xelas nabin. Heq û ferman hatin ser me, em xelas nebûn, em ji nav şûnde jî xelas nebin û em hene û em ê tim hebin. Navê min Zêna Marko e, endama Yekîtî Jinê Êzîdî Rojava me. Rastî jî ez vê konferansê li hemû gelê Kurd ez pîroz dikim, bi taybet gelê Êzîdî ez pîroz dikim. Ev konferansa me çaremîn e îro em li dar dixin li herêma Şehbayê. Ev konferans di roja qirkirina ku li serê gelê Şengalê re hatî Sîsî Tebaxê me di wê rojê de me konferansa xwe li dar xist. Ev konferans bersivek li wê komkujiyê ye. Ew komkujî ku li serê Şengalê de hatî ev konferans bersiva wê komkujiyê ye. Em bejna xwe li hember hemî şehîdê me ê Kurd em ditewînin û bi taybet li şehîdê gelê Êzidî em ditewînin û em bi hêvî ne ku em konferansa xwe em li Efrînê li dar xînin û em vegerin cihê warê xwe û. Û pîroz em vê konferansê li hemû gelê me Êzidî em pîroz dikin. Ev konferans di xurtkirina rêxistina me wê bibe bersiva hember dagirkeriyê û hember dijminê me. Em ê karê xwe xurtkirin bidin û em ê destê xwe hemû bikine yek û li ser şopa şehîdê xwe em ê bimeşin, li ser fikr û felsefa Rêber Apo em ê bimeşin. Em bi hêvî ne ku ev sala were em konferansa xwe li Efrînê li dar xînin. Raniye Cafer, Yekîtî Jinê Êzdî Hundirî Rojava alî Helebê. Taban em wekî jinê Êzdî hîro sisê tebaxê em dizanin wekî hîro lê mixabin me dî çiktonî DAIŞ êrîşe Şengalê kir komkîjiyek bi heqê miletê me Şengalê bi heqê miletê me em bibin civakê me Êzdî. Me dî çiktonî jin hatin girtin, hat firotin. Me dî jin çiptonî em em bibên mesela em qarnê 21 hat çiptonî hat firotin, iqtisab kirin, hat şewitandin. Me dî bi heqî jinê pir tedayî bi heqî jinê hat kirin. Lê mixabin me dî alem lê hemberî wan sekinîn û bêdeng bûn. Wekî dibên em bibin yanî giya dibên û ne mafê mirovê alemê û ne mafê mirovê bi heqê jinê bêdeng bûn jî kesek dey nekir. Em dibên gerek e em wekî jinê êzdî em ji vir û şûn de ji 2010 car de me dî wextê êrîşa Şengalê kirin gerek e em zanin xwestin wextê DAIŞ êrîşa Şengalê kirin xwestin taybet helandinê hundirî Kurda bikin. Li eno esasê Kurd kî ne? Esasê Kurd civakê Êzdî. Xwestin helandinê Kurd bikin, xwest jî îradê Kurd Êzdî jî bişkînin û xwestin îradê jin Êzdî jî bişkînin. Ser wê esasê gerek e em wekî jinê Êzdî em tem bangê me mafê mirova alemê, mafê em bibin rêxistinê hundirê mafê mirovan jî berçav bike. Em bibên meselen gerek e çi bitunî heqê wekî dibên komkujiyê bi heqê Ermeniyê jî gotin bê îtîraf kirin gerek e jî îtîraf bi heqê jî miletî me êzdî ew civakî me êzdî ji acî komkujiyê. Ser wê esasî em hîro konferansê me çureyemîn me derxistiye ser wê esasî em wekî jinê Kurd, Ametan û jinê Êzdî taybet gerek e em gî hezkirin nav hevdî çêkin, em destî me bibe yek, qirqinê bibe hemberî vê qirqinê jî em biskinin û em tim bangê me mafê mirovan hindinê alemê gerek e komkujiyê Kurdî me Êzgî ew civakê me Êzdî bê îtîraf kin. Hate înkar nakim, girêdana bi van re girêdanekî esîl e. Lê jiyanekî azad.